Û dinivîsand. Bi vî rengî min rabû ev kitêba pirtûka min min çêkir di sala 2020 de. Ez bêm belkî 21. Ev pirtûk bi rastî ev xewnik min bû. Ev yek ji xewnê min bû ku ez karibim tiştekî ser Melayê Cizîrî deynim. Melayê Cizîrî bi rastî deryayeke di zanînê de him feylesûf e, him helbestvanekî di astekî bilind e, ne ser astê Rojhilata Navîn bi rastî ser astê cîhanê tevî ji ber ew xwe dibêje dibê di eşqê şêxê sanî me bi dil behra meanî me lîzî hicrin wezî qelbî şîfaun fî îşaratî Di îqlîmê suxun suxan mîrim di şi'rê de cihangîrim we ye'lû mewkîbel uşşaqî e'lamî we rayatî dibê di vê herêmê de ez bi xwe suxan mîrim yanî ez mîrê gotinê me. Di şi'rê de cihangîr im dibê ez helbestê de ez alemî me ew xwe dibêje yanî cihangîr ez alemî me. ويعلو موكب العشاق اعلامي وراياتي dibê di nav aşiqa de ala me di ser a tevarey. Ew bi vî rengî li xwe dinere bi rastî ez jî tiştê min nivîsandî tiştnî bi rastî gelekî kêm in li gor bejn û bala Melayê Cizîrî ez ne got pesindanê jê didim eger bi rastî Xwediyê vî kesî hebana yanî gerek niha.